Li Rûsyayê Kurd herî zêde li herêma Krasnodarê û komara Adigeyê dijîn. Li gorî daneyên nefermî, hejmara Kurdan li wan herêman ji 20,000 zêdetir e. Gundê Beloyê yek ji wan gundan e ku Kurd bi komîlê ciwar bûne. وی گوندی دا تواتی 1500 مال هنه جوانا 500 مال تخمین کردن و وی گوندی دا 1988 ساله فلسطانی هاتن لوی داره حتی نکاجی گلک وی گوندی دا سپورتسمن دکتنه وی گوندی دا چمپیون دکتنه سه چمپیون همه تنش وی گوندی درکتنه گوندی وان جینالا دا دی ساجی هنه جی یکی جی گرتنه روسیای دا جی دو دا جی گرتنه یعنی ایدو گلک ام کیف خاشن ناو ملتی مدا سپورتسمنی ها درتین Navê vî kurikê biçûk Seyîd e. Seyîd 7 salî ye û hez dike ku her roj teve hevalên xwe li futbolê bilîze. Seyîd îsal nû çûye dibistanê û xwendina wî jî bi zimanê Rûsî ye. Ka em binêrin Kurdiyê Seyîd çawa ye û ev çawa dixwîne. Kurmancî baş dizanê yan Rûsî? Руси. Çima? Kurmanciyê te ne baş e? Не, потому что не корм. На вечер бежмерим. Nikarî bijmerî? Аре, ламо. Te heta çenda dijmerî? Руси. Na kurmancî. Як, д, се, чар, пен, шаш, хафт, хашт. Ne, de, yalnızda, danzda, Sezde. sezde, Oo. çarda. Ere. Ere tu baş dijmerî. Tu baş dijmerî. Mektebê dixwînî? Arer. Sınıfa çende? Klasa? Klasa yeki. Klasa yekê. Are. Ha tu rind dixwînî? Are. Atsênka te çendin? Penç. Hemû pêncin. Du jî heye? Ere. Kîjan dersê du distînî? Математики. Matematikê du distan diye. Ve carım pismeni de düdü sahne. Du distan. Nu من قاتشتكي من قاتشتكي أكنك ديا nu من قاتشتكي أكنك ديا نويتش. Şaş nekir bu. أري ما كاسي شوش نكربو. Hemû rind. خو هالدمر دوداني ما قاتشتكي نكر زارا. Aha. Belê, Seyîd ji lavaziyê Kurdiya xwe bigazine, lê rêj de ku hînî xwendin û nîsandina Kurdî jî bibe. Ji xwe hemû zarokên gund gelek hez ji Kurdistanê dikin. Kamîşetdadê Rûdaw, gundê Beloyê, başûrê Rûsya.